Êvara xweş bînerên Çarpel Medya û bernama Panorama Çarpelê em carekî din ez û hevalê xwe Mehmet Selîm Uzun û her wiha mêvanê xwe em bi we re ne. Em hêvî dikin di vî bernameyê de ku em bikaribin bersiva pirsên di nav serê we de û tiştê ku hûn dixwazin hîn bibin em bikaribin bersiva wan tişta bidin. Belê em ê em nizam ka vîdeo pêşî vîdeokî me heye bi hev re tev gudariya wê vîdeoyê bikin û paşê jî em ê mêvanê xwe bînin ser şaşê. Kerem kin. Belê me bi hev re gudariya vîdeoya xwe jî kir û em yekser em ê derbazê ew ê xwe bin. Mêvanê min birêz Ebdurehman Apo ku endamê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê her wiha endamê serkirda Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê ye. Îşev bi me re û bi min û bi birêz Mehmet Selîm Uzun re em ê bi hev re Sûriyê bi giştî paşê di ewkê wî de berdewama wî de rewşa Rojavayê Kurdistanê ku heta niha ka gihîştiye ku em ê li ser wî biaxivin û paşê jî em dizanin ku eva du meh û nîv sê meh e li Tirkiye û her wiha li Bakurê Kurdistanê li ser Xwedê giravî pêvajoyekî nû dest pê kiriye û her kes ji aliyê xwe ve di wî warî de diaxife. Em binêrin ka li aliyê Tirkiyê gihîştine ku û aliyê Kurda em di wî warî de gihîştine ku em li ser wî jî biaxivin. Belê birêz Abdurrahman Apo cenabê we bi xêr hatine ser sera ser çava re. Newroz eger bikarbî nav û tekst bi cî bikî dê baş be. Belê. Belê min çawa me got birêz Abdurrahman Apo siyasetmedar û serkirdê PDK S'yê ye. Em ê bi hev re ew bikin ama yekser em ê derbazê xala xwe bibin ku ku li Sûriye em dibînin ku her saet her saniye rewş tê guhertin, gotin têne guhertin û û awayê siyasetê jî bûye alî ve tê guhertin. Em bi giştî behsa wan bikin ku Do behsa bi giştî Sûriyê dikirin, mafê her kesî neteweyê dikirin û nizam çi dikirin. Îro jî hem hem Cibûrî, Cûlanî û hem jî ewkê wî ku ku behs dikin dibêjin em tu ewkekî me yê ku em federalî ya jî konfederalî ya jî nizam otonom qebûl bikin nîne û her wiha her kes Sûriye ê ku di axa Sûriyê de Sûriye ew ê di nav destûrê de wek Her kes wek hemwelatiyekî Sûrî were hesabkirin û bi wî awayî jî pirsa kêmnetewa û netewa û ew kê dinê ji ortê radikin gihîştine îro behsa wî dikin em ê ji birêz Ebdurehman Apo bipirsin ka di vî warî de ji me re çi dibêje li Şamê çi dibe kî li Şamê ye Tirkiye ye Amerîka ye Fransa ye Almanya ye û hemî Ewropa û derên din bi awayekî li heta Rûsya jî dîsa hatiye li Şamê di nav hevdîtinan de ne dewletê Ereba jî li wê çi dibe em çawa dikarin behsa bi giştî behsa wan bikin. Êvara we bi xêr bê. Spas bo çarpel ev derfeta ji me re vekir. Em hêvî ne ku bînerê di me xoştîvî bin û sûdê temam jê rakin ji vê dîtarê. Spas. Rewşa Sûriyê tedî berî vê bi deh roja ne wek îro bû. Ewlebek zêdetir tê de çêbû rewşa Sûriyê qulibî bî halak din, vekazid din. Rejîma Esed hat xar, çû der, bes vêca Gelek bombe û baxçeyê bomba li şûn xwe hiştine. Beşar el-Esed bi baweriya min Êd wê biteqin di demê xwe de. Em dibin dêwê mezin ji devê kaniyê derket yanî devê kaniyê derket dêwê çûçik mixabin yanî dêwê çûçik jî em pê karin em çareser bikin rewşa wana der. Vêca dêwê mezin çû tafanê mezin ji deriyê kaniyê derket. Em pîroz dikin li gelê Sûriyê û nemaze li gelê me Kurd li Kurdistana Sûriyê û ev derfeta hana dîn û ev meydana azadiyê yanê bi şahî dîtin. Lê belê hin tiştin din hene bi nisbet ji hêzê Kurdî re hêzê mey Kurdî çi PNK dibê çi Encumena Niştimanî Kurdî dibê rewşa wana dibê hîn rewşa wana ne li ser heve pêwendî li gel hevde nekirine ji di sê sala de ev gî tiştek yanê kêşe ne di navberê encum ew di navberê hêzên Kurdî li hundir Kurdistana Sûriyê. Tabî vê dawiyê paşin tedî ew desalata ê li ser hukm a li ser a Şamê hîn nû ye. Yani hîn tiştê xwe hîn tiştên esasî hîn negandine ve tiştê millet û tiştê desalatê êkê were ser hukm û êkê çi bibê çawa bibê hîn hevat mijara paşê de ye belkî lê belê ê me ê ji me re gerek hîro hêza Kurdî çi peyeneke dibê çi enekese dibê çi ji wana tê xwestin û çi kar dane ber çavê xwe û pêş de bibin. Birêz Abdurrahman, ez pêşî dixwazim ka li Sûriyê kîja dewlet anha li wê ne û ji Sûriyê Sûriyekî çawa dixwazin tu dikarî hinek behsa wan mesela Fransa behsa çi dike Sûriye Sûriyekî çawa dixwaze Tirkiye Sûriyekî çawa dixwaze dewletên Ereb Sûriyekî çawa dixwazin ku paşê em ji wê bikaribin bigihîjin mesela xwe ya esasî. Yani eger bikaribî hinek behsa wan bikî, wan wan dewleta bikî û ji Sûriyê bikî û û bêjin îdara niha ku dest pê kiriye her saetekî li gor daxwazên dewletên din, li gor hêviyên dewletên din ew kê xwe diguhere. Yani bîr û boçûnê xwe diguhere, helwesta xwe diguhere, sîstema dewletê diguhere bi her bi her ewkekî. Dikarî hinek behsa wan bikî ji me re. Belê. Bila ew temaşevanên hêja zanibin rewşa Sûriyê û rewşê dewletê êl Rojhilata Navîn git bin çavdêriya Emrîka de. Emrîka hêza teke a karibê biguherê Rojhilata Navîn. Tevê devê vê jî Îsraîl heye, Brîtanya heye, Fransa heye, bes hêzê li ser erdê Emrîka ye. Sûriye bin çavdêrê Emrîka de. 2020 û vir de Dan û standinek di navberê ENKS'ê û PNK çêbû, Rêveberiya Xweser. Di wê demê de bingehek daket, me got ê derkevin holê ji bingeha rêkeftina Duhokê ê derkevin û werin meydanê. Rêkeftina Duhokê gelekî bi nirx e li cem me Kurda li Kurdistana Sûriyê. Bin çavdêriya cenabê Serok Mesûd Berzanî hew çêbû. Vêca 2005 xwe re kirin bingeh rêkeftina Duhokê û li ser wê lê kirin. Yek ji wan ji Xalid Esasî ê wê wê bingehê gereke hêza Kurdî ber hevde were û yek tek yani bi hevbeş bi hev re alî kar bin û der bikin. Programa siyasî winîn meydanê karî li ser rêkeftin çêbikirana bes di xal din man hala leşkerî û hala rêveberî rêveberî ew her du man mixabin ew tişt bi serî nebî bi girêdayî Amerîka bû. Amerîka dibê bikin bikin, Amerîka dibê mekin mekin. û her wisa jî li rewşa Sûriyê teva. Vêca niha em bikin, niha niha rewşê naka çi gerek e. Dîsa Amerîka û Fransa hatine holê. Ew çi dixwazin? Ew dixwazin hêza Kurdî werin ser hev di. Hêza Kurdî çi çi Encumena Niştimanî Kurdî dibê, çi PNK dibê, dibê win dibin esas ji xwe re programa siyasî a win gihîştine 2020 a ji xwe re wê bin bikin bingeh û cê de derkevin. Ew bingehê xwe çi ye? Ew federalîzm dixwaze. Ew programê siyasî gihîştine hev de yani esasê xwe federalî ye. û nirîna Amerîka û Fransa jî her wiha ye. Yani di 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 paş perdê de her dik dixwazin federaliyet li Kurdistana Sûriyê çêbî. Lê vê ca ew. Cihê biryarê, cihê biryarê Kurdistanê çi dixwaze ji ji hêzên Kurdî? Cihê biryarê dixwaze li ser bingeha federalîzm ber meselê herin bi şandak tek şandak tek werin ser hevdi bi şandak tek xewînin ser hevdi bi programek tek di beşka programê hebin beşê niştimanî û beşê netewî her du berçav bidin û bingehê vana jî federalîzm û vê re jî bi hev re herin Şamê li ser masê rûnin û axaftinê bikin guftugoyê bikin. Hev esasa ciyê biryarê Kurdistanê ê daxwaz dike ji hêzê netewî ji hêzê ê ê Kurdî li hundir Kurdistana Sûriyê hev tişt daxwaz federalî ye û şandak tek wefdik tek herê Şamê û di beşxa hebin beşê niştimanî û beşê netewî û li ser vê esasî guftûgeyê bikin li ger deselatê ê nû li Şamê. Baweriya min ev ê were bi cih, ev ê were bi cih. Çimkî miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê 5 milyon heta 6 milyon kes heye. Ev hemî dixwazin ji mêj de jî ji berê de jî wek programa partiya me Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye ew jî ji ber programê wê siyasî tê de heye federaliyet. A Encumana Niştimanî Kurdî tê de heye di programê xwe yê siyasî federaliyet. Vêja jî cihê biryarê Kurdistanê ji wan jî birê kirî gereke federaliyet esas bi bingeh bê li ser wê jî axaftina bike li ser masê li Şamê. Belê. Ez dixwazim tiştekî ji cenabê Abdurrahman bipirsim, kek Abdurrahman e. Yani tu dibêjî Amerîka û İsraîl federasyon yani federalî dixwazin. Ê İsraîl belkî meriv têdigî ev fêm dike daxwaza wan da hebe lê ê Amerîka me qet derekî da ba eşkera em rast nehatine. Gelo têkiliyên xwe yên bi dualî bi wera ew tiştî vekirî û zelal dibêjin ya na? Belê cihê biryarê Kurdistanê tedî ew cenabê serok e dibêje hûn çi hêzê Kurdî li hevde bikin ev wera me. Piştvanim ji wera. Yani gun her li hevde bikin û bibin em opozisyonê re bi opozisyonê re. Hûn bi bi rejîmê berê yani hûn bi rejîmê re bi rejîmê re bin. Hûn çi daxwaz bikin ez piştvaniyê we me. Ev jî da ket holê da ket ser bi programê her du beşan. Yani hem ê nav lê di peyneke li ser programek siyasî hevbeş bi hev re kirin û ana û ene kesî bi hev re kirin û tê de heye federaliyet federalizm yani ev jî Amerîka û Fransa jî bin çavdêrê wana da bû mana ew nakokî tune tev nerinê wana siyasî û tev programê siyasî a hevbeş ê navbera Encumana Niştimanî Kurdî de peyneke. Yani federalizm daxwaza miletê Kurd e ji berê de dixwazin û niha jî dixwazin û di programê partiya me de jî heye, programa ENKSê de jî heye. Vêca jî arta dibîne piştvaniya li vi derê cihê biryarê biryara Kurdistanê jî heye. A vêca dimîne li Amerîka û Fransa û Brîtanya. Ev jî piştvan bin ji vana re û ni jî berî vê 15 roja kêmtir 10 roja hatin Qamişlo bi her du hêzan re rûniştin. Bi ENKSê re û bi PNKê re ku xwezî bi her ser bi hev din du serî salê du serî salê yani winek karibin herin Şamê dibe win şandak tek herin wek cihê biryarê ew biryara Kurdistanê lê wana gotî bi yek yek şande dibe bi yek şande herin û bi yek program û esasê wê jî ez dibêjim federalîzm. Hev daxwazek Kurda ye ne daxwazek Amerîka û Fransa ye. Wana li ser û bin çavdêriya wana de ev çêbiye. Ev min zelal kir ji te re mixabin. Belê baş e na pirsa pirsa birêz me Selîm Uzun ev e dibê Amerîka ji bo wî daxwaza we heta niha tiştekî konkret ji we re gotiye yan na? Yanî ewana jî yan jî Fransa, em bêjin Fransa dibêje Kurd gere bigihîjine mafê xwe, eşkere dibêje, lê Amerîka heta niha ne wî wisa gotiye û ne jî behsa federalîzmê di gotinê Amerîka de tune. Gelo di van hevdîtinê hayê dawî de Amerîka sinyalekî wisa daye Kurda ku hûn dikarin federalîzmê jî bixwazin? Ev rêkeftina çêbûye di navber di navberê encûmanê û PNK di bin çavdêriya Amerîka de çêbû. Yani wexta ku nerazîbana ê nerazîbana da keta holê. Lê ez bawerim piştvaniya hêzên navdewletî ji vê daxwazê a Kurda re heye. Belê. Kek Selim tu gihîştî bersiva xwe? Yani ez tê digihim bes li gor min hê ne zelal e ku bi rastî Amerîka çi dixwaze ji bo Kurdên Rojava ê Sûrî. Di wî warî de yanî wiha zelalûnek tune. Ez tê digihim ku kek Abdurrahman dibêje ew daxwaza Kurda yî. Bêguman şik tê de tune yî ku daxwaza Kurda serxwebûnê bigire heta otonomî. Ew şert û merc viya tayîn dikin. Lê a muhîm Amerîka eşkera tiştekî negotî û peymana Duhokê ser de gelek wext çû, şert û merc hatine guherandin. Roja îroyî de gelo tu helwestekî Amerîka a zelal heyî statuyekî çawa be, viya meriv nabîne. Loma ji bo me muhîm e ku terefên ku di nav wan têkiliya dan in em ji devê wan bibîzin. Lê wek me got bêguman wek kek Abdurrahman dibêje daxwaza Kurda bêguman federalî ye. Carna tişt li gor dilê meriv tabî nabin. Li vir du tiştên ew kene ku dilê meriva hinekî ferah dike, hinekî xweş dike. Yekê jê helwesta Fransa ye ku dibêje divê Kurd di vî pêvajoyê de, di vî ewkî de bigihîjine mafê xwe. Nabêje mafê wan çi ye. Nabêje otonomî ye, nabêje xwedmuxtariyet e, nabêje federalîzm e ya jî serxwetî ne. Lê her ew dibêje divê Kurd di vî ewkî de bigihîjine mafê xwe. Û Amerîka jî cihê dilxweşî ye ku eva du roj e du heft senatorê wan eşkere Tirkiyê tehdîd dikin, Tirkiyê ewk dikin, dibêjin cihê xwe rûnê, em qebûl nakin ku hûn êrîşê Kurdan bikin û hûn êrîşê dostê me bikin. Eva jî ewkekî hestekî ku ku dibe li li Amerîka jî û li Fransa jî ewkê Kurda, rewşa Kurda tê axaftin û her wiha ji bo wana hinek pêşniyarên cûda jî hene belkî bi eşkere ji me re heta na natibe gotin ya jî di hevdîtinên li Qamîşlo ya jî li Hewlêrê ya jî li derekî din dikare li wan dera hinekî tişt hatibin gotin ku em pê nizanin ya jî Anha hewceyî pê nabînin, pêwîstî pê nabînin ku eşkere jî bikin, belkî jî niha qet pêwîst jî nake lê eger di wî hestî de ne, di wî helwestî de ne divê bi awakî raya Kurd jî ferah be, raya Kurd jî dilxweş bin ku bizanbin ka siyasetmedarê wan ya jî ê ku siyasetê li wê birêve dibin ka ji bo wan çi dixwazin, çi pêngav davêjin ya jî çi dikarin bikin, ewî jî bizanbe heqê wan e. Belê. Bibore ez tişkî din bêjim, hîn zêdetir bi bo vê xalê zelal bibê Belê. ser rewşa Sûriyê. Rewşa Sûriyê yani tekezî dikim ne wek berê 2011 ye. 2011 sitemkarî hebû, zulm hebû, desalatik yanê 50 sal li ser desalatê hebû, zordarî dikir, nedihîşt zimanê Kurdî qedexe bû, gî tişt qedexe bû. Yani Newroza me dikirin şînî, Newroz şabûne dikirin şînî. Yani li Qamişlo, li Efrînê, li dera gelek gencên me hatin kuştin, hatin şehîd kirin. 2011 te dî ev şoreş rabû, rabû li ser bingehan. Em bîr nekin jî berî wê 2004 miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê yani çîkek derket ji Qamişlo û bela bû heta Kurserenserî Kurdistana Sûriyê bajarê mezin jî wek Heleb wek Şamê 2004 gelek şehîd me dan. Gelek şehîd dan me teqrîben yani dor heyvekê Kurdistan li ser xwe bû. Ser xwe bû. Yani deselat di Kurdistanê de nema di wê demê de. Başîkî girtin çêbû, der çêbûn, îşkence çêbû. Dûra jî xortê me gelekî kuştin, dor 700 xort, 800 xort. Ê diştî diçûn leşkeriyê neçar di derê de dikuştin diku xwe xwe kuşî xwe kuştî. Ber vê 2011 jî şoreş rabû. Kurdê me a yekem car tê de beşdar bû. Yek yekem netew tê de beşdar bû te gurmina. Yani li Qamişlê, li Hesekê, li li Serê Kaniyê, li Dîrikê, li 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 Derbasiyê, li Amûdê, li Kobanê, li Efrînê hemî girabin ser piya û der derketin xwe pêşandan dikirin, derdikirin. Gelek êşkence jî me xwarin, gelek em kuştin lêdanî jî hatin wek serkirde partî te gurmina. Lê ez tiştî dibêm rewşa Sûriyê niha daxwaz dike hew xwe daxwaz dike gereke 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 federaliyet hebe. Sûriyê pêkbînên Sûriyê û netewên Sûriyê nikarin bi hev re bijîn. Gereke cuda bibe wek çawa sîstem li li Iraqê û li Kurdistanê Iraqê çêbû. Gereke eynî wana jî li Kurdistana Sûriyê çêbê. Qebûl nabe dîsa Kurdistan yani na, yek navend hebe yani deselatek yek navend hebe û der hebe. Na. Do daxwaz dike illa federaliyet hebe. Wextek federaliyet nebe Sûriye rewşa Sûriye ji berê pîstir bibe. Wek min gotî jî niha rewşa Sûriye Beşar Esed çû lê gelek baxçê bombal şûn xwe hiştin. Ka em bibin vay Mahir el Esed û firqê çara 80,000 kes tê de hebû. Hevkanîn gî kuda heliyan. Leşkerê Sûriyê gî eqaid bû nizam çi bû Hizb el Baas 5 6000 5 6 milyon mere bû. Kanîn ev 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 kesna. Îro ev tişta dêlê ge federaliyet çareseriye ji rewşa Sûriyê re gîşt gîro. Ge federaliyet tinebê ez vê dibêjim wek siyasetmedar, wek ez rewşê dişopînim, wek ez şirove dikim, wek xwendinê min ji ji rewşa Sûriyê re ge ne federaliyet bê wek numune Iraq û Kurdistanê Iraqê wê Sûriyê têk biçe û ê her herê xerab bibe rewş. Dibe siyasetmedarê me çi Ereb dibin, çi Kurd dibin, çi Ereb dibin, çi pêkbînên din dibin, li hevde bike li ser federaliyetê. Arta nema federaliyet jî ê eva bêguman ê Ereb û Kurd ê çê bibe. Bes federaliyetin din gerekin, muhafazatin din gerekin, xusûsiyetek wana heye, taybetmendîk wana heye, gerek ew jî ber çav bibin. Siyasetmedarê me li Şamê axaftinê hemiyan û berê jî zanê vayê desta rizgarkirina Sûriyê ew Şam yani Heyet Tehrîr Hedeş gere ew zanê ji berê de daxwazê Kurda çi ne ji berê çimkî li bî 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 pê şeş sal li Idlibê ye ew zanê çi Kurd daxwaz dikin û derdikin federaliyet ê çareser bê ji rewşa Sûriyê re li federaliyet tune bê rewşa Sûriyê ber astengiyek pîs herê û nebaş. Belê birêz Abdurrahman eva daxwaza me ye, daxwaza me Kurda hemiya ye ne ku ê Rojavayê Kurdistanê ê seranserê Kurdistanê daxwaza ew ku federalîzm be lê em dibînin ku ji do da îdara ku anha li Şamê ye wek ew bêjin Ubeyd Arnawud e ku yekek ji wan serkirdê wan ên ku bi derve re dide distîne do îro îro dibêje em qebûl nakin ku parçeyek ji Sûriyê were veqetandin. Mebesta wî mesela Kurda ye ku jê re tê gotin dibêje em qebûl nakin ku ewkekî ji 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 perça Sûriyê were veqetandin ne federalî ne jî bêjin xwedmuxtariyet bûye awayî qebûl nake. Her wiha her wiha Cûlanî jî Heman tiştê do êvarê behs kir, got tiştek wisa ne, di destûrê de her kes wek Sûriyekî li Sûriyê were qebûlkirin. Mîna mîna sîstema ku niha Tirkiye çawa dibêje li di destûrê de her kes xelqê Tirkiyê ye û her kes mafê wî li gor destûrê hatiye rêzkirin. Ewana ji aniha wisa dibêjin. Beramber wî ya beramber wî ya li gel wan gotinan Fîdan wezîrê dervayê ê Tirkiyê dibêje eger di Sûriyê de evana wiha werin qebûlkirin êdî hewce nake ku em şerê Kurdan bikin. Bibûre ew desthilat çi dibêje ji xwe re bila bêje ma ez em Kurd em li xwe çi dinirin daxwazê dibe çi ne? Hîro gelo. Sûriyê bî 13 sal 14 sal şoreş rakirî û Kurdê me di nav de ne û Kurdê me li kêlek opozisyonê sekinî ne li kêlek rejîmê sekinîn. Ji bo tiştekî ye. Kurdê me ew Encûmena Niştimanî Kurdî programek xwe siyasî heye. Em ê tê de bixebitin, em dibêjin navê min filan e. Dirêjiya min ha qasa ye, pembînê min ha qasa ye, wezna min ha qasa ye, ez ê bêjim. Ew çi dibêjin deselat bila bêjin. Lê belê bêguman federaliyet bi xwe yekbûn e, ne parçebûn e. Federaliyet bi xwe yekbûn e, ne parçebûn e. Ew zanibin ew jî kesê siyasetmedar in, Xwedayê xwedî heşmend in, ew jî zanin rewşa Sûriyê nema vegerê berê 2011, nema vegerê yekbînik der çêbê, hikûmetek na ne navendî êkê çêbibê. Eva yani bê guman êkê çêbibê. A din rewşa Sûriyê miletê me wek Kurd, wek gelê Kurd li Sûriye gereke werê çespandin hundir destûra Sûriyê de nasnamî werê nasnamî wî qewmî netewî were çespandin. Ev daxwaz e. Wexta ku nebe wellahî Sûriye ê debarjêr bibe. Û em jî naxwazin û ne em jî gelê Kurd û ne gelê Ereb vê tiştî dixwazin. Sûriye giştî astakê, giştî astakê ta tê xwestin ille federaliyet hebe. Federaliyet yekbûn e, ne parçebûn e. Bila vê baş zanibin kesê li Şamê û kesê divanê ew di bin hêza bin çavdêriya hêzên navdewletî de hew jî beşdar in di vê tiştî de. Me programa xwe siyasî di navberê e hevbeş me çê kirî di navberê Encûmena Niştimanî Kurdî de û navberê PNK de ev daxwaz tê de heye ino mafê gelê Kurd were çespandin wek nasname nasnama Kurdî di hundir distûra Sûriyê de wek netewek li ser erdê xwe dijî ji haqa hezar sal de. Ev xêrî vê jî nabe çimkî haqa xwîn hat me rijand me derkir. Werin em vala jî derkevin ev nabe. Belê gelek spas. Birêz Selîm tu yê tiştekî bêjî eger ne ez ê derbazê pirsên din bibim. Ez dixwazim çend tişta bêjim. Belê. Yani li gor min a muhîm Sûriyê de çi dibe? Yani piştî rûxandina rejîma Baas Esad demekî nû dest pê kiriye. Ew dem ne tin ew prosesekî ye bi rûxandina rejîma Esad Rojhilata Navîn de bi seranserî prosesekî pêvajoyekî dest pê kiriye. Ew ê nova dîzayn bikin, nova şekil bidin. Sûriye anha gava ewil e. Û gelek aktor û faktorên hem ê navçeyî hem jî ê navnetewî têda nin. Bêguman ew plana Îngilîza, Amerîka, Îsraîl têda, Rûsya têda, Tirkiye têda da Tirka çêkirin ew tiştekî. Piştî wî çi dibe? A muhîm ev e û sahayê da Şert çi in, ji çira dest dide û dûra rewşa Kurda çi ye? Di vî çerçeveyê de wexta meriv mêze bike, li gor me hê jî rewşa Kurda di sahayê de hinek tişta de ne zelal e. Hem derfetên mezin henin, firsatên mezin henin, hem metirsî û rîskên mezin henin ji bo Kurdan. A hêrî mezin, derfetên mezin yanî firsatên mezin Dewletên mezin û û ewa dinyayê lehê Kurda dayî yanî dixwazin Kurd xwedî statuyekî be. Ew dibe ku federasyon be, dibe ku otonomî be ya jî dibe ku şeklê dî be. Viya ancax li ser masê bi danûsandina ew dibe bi tenê îrada xwestina Kurda jî na. Kurd daxwazên xwe de bi israr bin lê em dizanin ku mesele bi hêzên mezin, bi daxwaza, bi mudaxala wan çêdibe. Menfaat, berjewendiya hêzên mezin û ên navçeyî kîjan noxtê de li ser Kurda gihîştin ev û du, Ev noxta dibe ewekî wek Kurd ewî çawa be statuya wan. Ez bi xwe anha mereq dikim. Mesela kek Abdurrahman eger karibe piçekî veke em memnûn dibin. Gelo PYD, PYNK û ya jî HSD zêde kêm em taqîb dikin, NSK jî. NSK li kî derê yî? Yanî nav opozisyonê de yî, îtîlafê de ye, ew îtîlaf rewşa wan, mewqifa wan çi ye? Kurdên me çiqasî di nav îtîlafê de henin ya jî opozisyonê de henin, vana kî nin? Dûra di wê derê de bi çiqasî xwedî gotinê nin, gotinê wan çiqas derbas dibe û em dizanin têkiliyên NSK alîkê de jî bi Tirkiyê re heye. Gelo yanî ev Tirk alîkî de dagirker in li Sûrî de û hê jî dixwazin dager bikin Kurdistana Rojava ev ê çawa balansekî çê bikin û dûra ji me na jî ev e em dizanin ku şanda NSK li li Şamê yê gelo bi serê xwe wê here bi ev îdara HTŞê ra rûne ev ê û PYNK ya jî HSD bi hev re biçin, rewş çi halî dayî. Ev tişta ji bo me yanî em ji derva taqîb dikin yanî hundir da çi dibe çi nabe. Dî warî de eger kek cenabê kek Abdurrahman karibe hinek zelal bike baş e. Çiqas Kurd di opozisyona Sûrî de nin? Yanî xelk çiqasî di nav opozisyona ku ku di Sûrî heyî xelkê Kurd heye piştgiriya wan dike ya jî hêz henin. Ew piçekî ne zelal e. Lê dûra ku da diçe wextê me hebe em dikarin bêjin ew proses ku da diçe. Bi kurtî be ji bek firsata me çênebe, me çênabe lê ez dibînim ku ew tişt da Tirka kirin lê ji Tirkiyê re namîne. Ew ê serê Tirkiyê Tirka pir bêşîne ew mesele. Ew ê ji bo ana Tirk ketine ewekî mezin bi dengekî bilind işte me me kiriye û em qezencin em berjemendiya me yî dayî û her tişt li gorî me diçe ê hêdî hêdî rew zelal be dest pê bike. Ev vana çeten in. Cîhadîst, selefîst qatil in. Vana zêde ew rewşa Sûrî jî dest nade. Îsraîl hemû tişt xera kiriye ew ê çekên xwe îcar hemberê hev û du kar bînin. Ew ê rewşa Sûrî wê berê jî xirabtir be û di wî rewşê de Kurd ji anha de ew ê çi bikin ser wana bisekinin. Ez zanim wextê me tune ez li vir dibirim. Belê gelekî spas. Birêz Abdurrahman pirs pirs ev e yek. Belê. Kerem ke. Ez bêjim? Belê. Na min minê minê pirsa hinekî kurt kira, konkret kira, çimkî zaf fire bû. Bira Kek Selîm li qisûra min nenêre. Yek ene kese niha li Şamê ye, lê Kek Selîm dipirse gelo dê ene kese biçe bi serê xwe bi wan re hevdîtinê bike. Ez zanim di vî warî de gotine ene kesê hene, tu bi xwe jî dikarî behsa wan bikî. Du du opozisyona ku hebû anha ew opozisyon heye ya tune ya jî ew giraniya wî çiqas e di nav di nav şertê îro de gelo ew opozisyon çawa me ji ber ku opozisyon li dij sîstema Beşar bû sîstema Beşar jî hate xwarê anha ew e ku opozisyon jî li HTŞê ya jî bi wan re têkeve nav ewkê û dewletek Sûriye ava bike. Mebesta opozisyonê jî ew bû heta niha. Her çend Kurdê me wek NKS jî tê de di nav wî opozisyonî de bû. Anha ew maye yan nemaye. Û her wiha ew kê ew kê PYD jî PYNK jî tê pirsîn. Ewana hê bi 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 ew kê re Di van rojên dawî de dîsa bi bi îdara nû re hinekî danûstandinê wan ya jî pêşniyarê wan hebûn ji îdara nû re. Ka ka di vî warî de eger bikaribî kurt bersivekî bidî paşê ez ê bizvirim pirsên esasî ku ez dixwazim ji we bipirsim. Belê. Ew bibore pirsê kek Mihemed Selîm zelal bûn. Zelal bûn bes te jî dubare kirin spas saet xweş. Ez dibêm bi hilweşandina Beşar el Esed re rûxandinê wî re hemî dezgehên opozisyonê hilweşîn. Nema opozisyon li hember kê yekê çêbibê. Beşar el Esed û çû. Ne arte desthelatek niye li Şamê. Yani çi dezgehên opozisyonê çi hebî çi nav lê bê îtîlafa û heyet tafa nizam çi çi vê navna lê dibin gî hatin helandin û çûn. Ew çetê li Efrîn ew jî hatin heliyan çimkî Ehmed Şera berêz Ehmed Şera wî daxwaz kir ji çeta got xwe hel bikin yani nemînin yani hewna heta soz dabî wana heta 18 heyvê duh gereke çareserî ji xwe re bibînin û ew nemînin yani wek ew hikmetê demkî li derê nemîne çi hikmetê demkî bê çi heyet tefawet bê çi derbê nema wek ene kesê nema arta di halê û derê de dendir muarada û dera de baweriya min ê dev bidin Şamê êl heqî xwe bipirsin ne heqî opozisyonê berê we rewşa Sûrî gî çareser bû rewşa Sûrî a Ereb û der vir de çareser bû arta kêşa Kurda ma kêşa Kurda mecbûr e ene kesê bi yek program bi yek program tev peyeneke herê û wek cihê biryarê jî ya Kurdistanê ji wana daxwaz dike wek min gotî ino êd Kurd çi biratiya gelan jî nema. Biratiya gelan bi kê re bû keko? Biratiya gelan ve me dît çi li Dêrizorê bê, çi li Reqa bê, çi li Dera bê ê tev hêza Qesed gî hilweşiyan û gî qetiyan û çûn. Yani wek wek ew dubare li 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 ew ê kirin li hêza Qesed kirin. Gî veqetiyan û tev hêza Colanî bûn. Yani biratiya gelan jî nema, Opozîsyon jî nema, arta dibîne mecbûr halê kurdî were meydanê were holê li halê xwe kurdî bipirsin. Nema em li halê erê halê Himsê wetaniye, halê Hemê wetaniye, halê Heleb wetaniye bes dibe em li halê kurdî zêdetir bipirsin ji bo ku ev derfetek zêrîn e ji kurda re. Naka di ser me re derbas bê ê herê sed salî din venagerê. Dibe naka em karibin dest xwe birin û em kanibin çareser bikin. Baş e, pirsim yek, ene kese ji PYD hinek tişta dixwesta. Yekê jê digot gere Mezlûm Ebdî bêje ez serokê hereketa Kurdî me li wek ya jî generalê hereketa Kurdî me li Rojavayê Kurdistanê. Gelo Mezlûm Ebdî viya got ya jî hate wî dereceyê. Du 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 digot gere ene kese ya jî lo na ew kî PYD ji ji kesên ku ji aliyê PKK ve li wê ne were temîzkirin, gelo eva çawa mimkûn e ya jî bi rastî realîst e yan na? Çimkî em lê dinêrin ji ji hemî serkirdeyên ku niha hene li li di nav PYD'ê de ê PYD hemî kadroyê berê kadroyê PKK ne û hemî jî ji Rojavayê Kurdistanê piraniya wan ji Rojavayê Kurdistanê ne û hûn ji wan re dibêjin dev ji siyasetê berdin ya jî ene kese dixwaze ku ewana dev ji PKK berdin em dizanin ku ewana ji ji çiye di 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 kadroyê PKK ne û di wê de ne yanî kadro ne û îdarê jî ewana pêk anîne gelo eva çiqasa realîst e ya jî çiqasa mimkûn e sisê bi gotin bi gotin dikare bêje wala em me dev ji PKK berre em êdî ew kê PKK nakin û tu eleqa me pev tune lê ev kadroyana jî tê de ne Gelo evana çiqas realîst in ku ene kese vana van tiştana ji wan xwestiye ji wan xwestiye. Ewana dikarin bêjin wala tu eleqa me bi ji bo ji bo ku Tirkiye êrîşê Tirkiye neynin ser xwe bêjin wala eleqa me PKK ve tune tu ew tune û Xelîl bira çiye navê wî ewana û ew Çi bû jinkekî dinê ew navê min ji bîr kir. İlham Ahmed. İlham Ahmed û nizanim kî ewana kadroyê berên ê ew kê ne û xelqê Rojavayê Kurdistanê ne hûn dikarin çawa vana li dervayê vî siyasetî bêlin ya jî çawa dikarin vana entegrê vî siyasetî bikin yani ê Rojavayê Kurdistanê bikin û xalên din divê ku hemî bi hev re hemî bi hev re wek cenabê te jî got dev ji biratiya gela berdin dev ji ji ji. Çi ye ew kê Qesedê berdin ji ber ku cenabê te jî behs kir ku piraniya wan Ereba dev jê berdan û Qesede jî bi rastî herêmên Ereb li wê bûn, herêmên Ereb Erebî bûn li wê û dixwestin wana biparêzin û zarokên Kurda dihatin kuştin li wê. Gelo dev ji wan berdan ya bernedan ya jî hê wek Qesede maye yan na? Evana tev hel bûn ku hûn anha li ser masê cenabê te behs dike dibêje me li hev kiriye li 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 gor peymana li gor peymana me ya jî li gor hevkirina me em federalîzmê dixwazin bi wî gotinê em ê biçine Şamê û em ê bi hev re biçine Şamê. Spas. Wexta me pêwendî çêkirî li gel peyeneke me me bi peyede re peyede û hinek din partiyê din in ew partiyê Kurdî ne. Me rêkeftinek çêkir li li gel partiyê Kurdî. Ene kese û peyeneke. Ne me nav lê nekirî rêveberiya xweser, me nav lê nekirî kadrêd ê çayê qendîlê, me nav lê nekirî filan û kes di bin sernavê peyeneke. Yani partiyên Kurdî. Li gor wê rêkeftinê em ê derkevin herin Şamê. Êzen me bi halê Kurdî re dayê standî, bi halê Qesed û Mesed û tiştî wana vir de wê de me nedayê standî. Te gul min o. Em ê tev vê rêkeftinê, vê rêkeftina çêbiye, em ê li gel vê vê rêkeftinê em ê hevdê biştînin û em ê bi hev re bi rêkevin herin Şamê. Hinek din jî hene beşdarin din jî hene alemin din hene. Hene partiyê Kurdî li dervî vê encûmanê jî hene û dervî PNK jî hene. Gerek ji partiyê Kurdî jî beşdar bin. Wek partiya pêşverû, wek partiya liberal, wek partiya wehdê ew yekîtî pêşverû ew jî hebin. Çimkî em li xwe venegerin. Gerek em çareser bikin ji bingehî de wek çawa li Kurdistanê Iraqê bû gerek em li wir jî hemî kesan beşdarî danwestandina bikin û em hev re bi yek rêz, yek helwest, yek deng, bi yek program daxa û bingehê wê ji federaliyet bê em derbasî Şamê bin ser masê. Me bi peyenekê re kirî wekî din kadrêt ê Qendîlê ji berê de 2020 a daxwazê me ji wana ino têkiliyê xwe ji PKK were birîn. Yani wek endam, wek kes. Yani gereke werin birîn. Yani dîroka Partiyê Kurdî a 1957 PYD ji xwe re bike dîrok. Yani ew partiya partiya siyasî ew dîroka siyasî a me 57 e. Na na a Qendîlê û na a dere. Gerek ew daxwaz bike ji xwe re. Kak Abdurrahman naxwazim gotina te bibirim. Tu dibêjî bi PYNKê re ya jî PYD re bi yek program, bi yek şand û bi yekdengî û ser esasên xwestina federalî me li hev kiriye. Ana tabî guhdarên me, temaşevanên me viya bi ew ê heyecan ew bikin yani pir kêf wan were. Erê lê bi rastî na ez wiha pirsê xwe diqedînim. Tu çawa karî guhdarên me temaşevanan temin bikî ku we rastî li hev kiriye û ew kê xwe karin dewam bikin. Spas te dî bi rastî jî ez karim bînerê di hêja û temaşevanên hêjana ez karim bêjim. Ina bi rastî ew e halê Kurdî ew ê pêş diherê em pir em bi omide bin. Em tişta neşkînin destpêke welatê Sûriyê ne biya halak din biya rewşek din em li bendê bin dê halê me Kurdî jî zûtirîn dem de dixwaze em xwe wînin ser hev de. Çi çi hêzên nav dewletî bê daxwaz dikin, çi yê biryarê ê biryarê Kurdistanê jî ew jî daxwaz dike û em bi xwe wek milet, wek gel, wek endam di di tevgera siyasî Kurdî de em jî daxwaz dikin ev rewş were ser hev de. Çi qa pêkbînên Kurdistanê hene li Kurdistana Sûriyê, çi partî dibin, çi de civaka sivîl dibin, çi der dibin gerek gî beşdarî kombînê bibin û bi yek helwest û bi yek şande derbasî Şamê bibin. Û rastî jî wana dibe amade jê re çê dibe. Amade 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 jê re çê dibe vir û du serî salê gereke şandê me hazir bibe. Belê, ew çax ew çax em dikarin ji temaşevanê xwe re bêjin bira bi umûd bin em. Li hev hatine ya jî em nêzîk in em ê piştî serê salê bi hev re biçine Şamê. Belê inşallah daxwazê me giştka we ye û ê wena bibêjin. Gelek spas ji bo van gotinê te. Ew çax birêz Selîm tiştekî ku tu lê zêde bikî ya jî bipirsî heye? Na, na, tiştê ku ez benda bûm min pirsî. Ev gotina dawiyê bû belê. Bawer dikim hemî temaşevanê me bi dilekî ku dilê wan awa li ser lê dide ka gelo erê ye yan na ye, di wî tirsî de bûn va hinekî ez dibêjim dilê me jî û ê temaşevanê me jî xweştir bû û em gelek spasê vî gotinî, vî gotina hay dawiyê dikin ku me bi hêvî kir, bi hêviyekî ku em wek netewa li Rojavayê Kurdistanê biçin li Şamê rûnin li ser masê bixin bijin em ev in û em viya dixwazin û heta em vana qebûl nekin em nikarin tiştekî bi hev re bikin. Em hêvî dikin em bigihîjine wî astî û û ku em bigihîjine wî astî em ê bi hemî seranserê Kurdistanê serfiraz bin, serbilind bin û bêjin wela em Di vî warî de jî li vî perçeyê xwe jî gihîştine pêngavekî azadiyê, pêngavekî ku em dixwazin rê lê vebiye, em gihîştine wê derê û em anha ji vê îja derbazê aliyê roj Bakurê Kurdistanê dibin. Ez ê ama yekser ji Kek Selîm bipirsim li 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 Tirkiyê heftekî berê gelekî rewşenbîr, nivîskar û nizanim xwedê giravî parêzvanên mafê mirova beyanekî ku ku Tirkiye vî pêvajoya aştiyê ya jî pêvajoya xwedê giravî ê ê çareseriyê îmza kiribûn lê di di beyana wan de min xwe min xwe xwend di beyana wan de tiştekî ku zêdetir ji mafê bêje destûrên ku li nav Tirkiye anha heye destûrê baş bikin û bira Kurd jî wek Tirka jê maf bigirin. Ji wî zêdetir tiştekî tune bû lê li kêleka wî li kêleka wî em lê dinêrin ku li Bakurê Kurdistanê jî problemekî mezin heye di nav hêzên Kurdistanî de ku ku alîkî hêj hêj wek Biratiya gele Cumhuriyeta Komara Demokratîk dixwazin û her wiha hemî çareseriyê girê dane bi bi azadkirina Abdullah Öcalan va dibêjin ku ew derkeve hemî dinya dê bigihîje mafê xwe. Ew jî bi wê va girê da qedera Kurda bi wê va girê dane. Li aliyê din ê ku dibêjin Dibêjin illa gere mafê Kurda were parastin, mafê Kurda were dayîn, mafê Kurda gere misoger be di nav ewkekî federalî ya jî bêjin di ewkê katekî de ku bikaribe zimanê wî, çanda wî, hunera wî ku ew bibe wek pêngav pêngav ew dikin. Duê da jî duê da jî anha heta niha ew kekî wisa ku ku merva dilşa bike, merva bigihîjîne ew kekî hêviyekî bide merva heta niha ew pêngavekî misoger kesîn li li Bakurê Kurdistanê ew nebûye. Cenabê te çi dibêje? Ya tabi Tirkiye de pêvajoyek hey pêvajoyekî dijwar e bi rastî dijwar e zor û zordarî û zulm û tirs û ev e yanî siyaseta dewleta Tirk li hundir Kurda bi her awayî tune bike, ji quwetê bixe û derva jî êrîşê bike û viya ev dema dawiyê de wek ew ê formule dike, îfade dike. Em cepa hundirî xurt bikin. Ji qesta cepa hundirî jî em Kurda tiştekî mayî jî viya jî em ji ortê rakin sibê du sibê eger kê firsat ket destê me, me Kurdistana Rojava Başûr dest bi îşgalekî nû kir qet dengekî dernekeve. Yanî alîkî da bi gotina Dewlet Bahçelî gotin işte prosesekî nû yî, prosek pêvajoyekî dîrokî ye, em ê hal bikin û Kurd û Tirk birayê hev in û ew ê Abdullah Öcalan bînin parlamentoyê de bidin axaftinê û xuya bû ku ev bi ev tiştê ku li Sûrî diqewimin girêdayê bi hev û du bûn, bi hev û du re girêdayîn in, eynî tişt in. Lê anha rewş Tirkiyê de ne zelal e. Ew tiştê ku cenabê te dibêjî yanî munaqaşa li ser qanûna bingehîn yanî anayasa ku dibe û li ser mesela Kurda da tiştêkî zelal tiştê ku dilê Kurda rihat bike hêvî bide têda tune yî. Ev bi vê mejiyê bi wê kulturê, bi ew siyaseta dewletê tiştekî em hêvî nakin, ez bi xwe hêvî nakim. Heta li Tirkiyê siyaseta dewletê a hemberê Kurda neyê şikandin, heta şikandinekî Tirkiyê de siyasî, aborî ya jî ewekî nebe, prosesekî nû dest pê neke, şert û mercên munaqeşekirina wan tişta jî tune yî. Loma a muhîm aniha li Kurdistana Bakur, li Tirkiyê jî rewşa Kurda çi ye, Kurd ka dikarin çi bikin û pêwîst e Kurd nav xwe de çi bikin, mayî ev û em ser viya bi taybet jî Kurdên me Bakur, siyasetmedarên me, partî rêxistinên me, rewşenbîrên me, akademîsyenên me, xelkên me hemû li ser wana bisekinin ji xwe rêyekî bibînin. Em hatine demekî dîrokî îro ya em henin ya jî sedsalekî dî jî em ê vinda bikin. Destpêka sedsala bîsta jî wiha bû, Kurd ji wiya kês nedîtin û vinda kirin. Vî carê jî ev e. Loma em dibêjin ku Kurdistana Bakur Yekîtiya Kurda her çiqas em em dibêjin li li Rojava pêwîst e, zarûrî ye, dîrokî ye, bi eynî awa li Bakurê Kurdistanê jî mecbûrî ye, dîrokî ye û Kurd heta yekîtiyek xwe neke nabe. Muşkilên me li Bakur jî henin, çawa li Rojava Başûr de henin, çawa PYD di bin kontrolê hêzekî de yî, di bin hegemanya îdeolojiya PKK de ye, li Tirk Bakurê Kurdistanê jî partiya ku 6 milyon rê digire, partiya berê hep û dep û anha dem e, ev jî hê jî ji vî ew ê xilas nebûye û siyaseta wan Tirkiyebûyîn e, entegrasyon e, daxwazên wan ê millî bi rastî xelkê me tatmîn nakin. Problema hêrî mezin navbeda îdareya vê partiyê û kîtla wan da kesên ku du wan diçin wan hilbijêrin ev e xelk bi xwe bi talebên millî bi kurdbûn û kurdistanîbûnê diçe wê dirê de ye ew potansiyelekî millî ye bi xwestin û daxwazên wan Kurdbûn e, xwedî kurdîtiya xwe derkevin, xwedî statuyekî bin, xwedî zimanê xwe derkevin. Lê ê ku partiyê îdare dikin vekirî dibêjin em partiyekî Tirkiyê nin, belê bira pêşî demokrasî were Tirkiyê, dûra mesela Kurd hal dikin. Dîrok tam tersê wî ye. Heta li Tirkiyê pirsgirêka Kurd hal nebe demokrasî jî nayê Tirkiyê. Em viya baş zanibin. Ji ber wê em Kurd mecbûr in li xwe vegerin li Bakurê jî hinek labitandin henin. Qasê ku em dişopînin Partiya Welatparêzên Kurdistanê bi çend cara bang kiriye û hinek însiyatîf girtiye bi Partiya Sosyalîst a Kurdistan, Partiya Heq û Azadiyên Kurdistanê Hak-Par û dixwazin viya fire bikin. Ê ku li ser xeta Kurd û Kurdistanê nin, di vî ew ê hewldanê xurt bikin, fireh bikin û xelkê me, rewşenbîrên me, nivîskarên me Kurda, siyasetmedarên me pişt bidin, destek bidin vî pêvajoyê ku xurt bibe, karibin hemberê rejîma Tirkiyê hem bibin teref hem jî bibin muxatab. Îro sibê li gor baweriya min bi doreyî îro Sûriyî sibê belkî Îran be lê du sibê dor tê Tirkiyê ku em hazir bin. Wexta valatiyekî derket wek li Sûriyê wek li Iraqê çêbû. Em Kurd li ser xeta millî, xeta Kurd û Kurdistanî hazir bin. Em karibin bêjin em hem taraf in hem muxatab bin. Eger tu ne quwet bî, hêza te tune be, hezar carî bêje ez taraf im, ez muxatab im. Kes te muxatab qebûl nake. Siyasetê de wek qanûn e. Her kes li gor quweta te te muxatab digire, te wek taraf qebûl dike. Ji bo wê jî em ê xwe hêz bikin, yekîtiya xwe xurt bikin, xwe hêz bikin. Dervî ya ji me re rê tuneyî û Tirkiye hatiye wî noxtê ku sibê du sibê meriv nizane çi bibe. Bi rastî di wî ewê de yî. Êrîşkariya Tirkiyê jî ji xwe wiya tê li hundir aborî nemaye. Felaketekî mezin e. Krîzekî pir aborî, siyasî, civakî heyî. Însan bîle rojane tahammulê hev û du nakin. Loma bi vî awayî naçe. Piştî Sûriyî eger ew hemla xwe da Tirkiyê ku ser nakeve, piştî demekî îcar ew ê Tirkiyê dîrek ji viya netîceyên viya rû bi rû bibe û hinek tişta re em ji îro hazir bin. Ez naxwazim dirêj bikim, eger tiştek pêwîst be ez ê ser temam bikim. Belê ez bi xwe jî dibêjim, dibêjim helwesta Tirkiyê wextê ku Devlet Bahçelî pêşniyarekî wisa kir, tirsa wî Rojavayê Kurdistanê bû ku Rojavayê Kurdistanê em wisa bikin ku ev belayê ku tê bira nekeve nav Tirkiyê, nekeve nav navbeyna Kurdên li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê, bira nebe nimûne jê re û heta em dikarin em pêşî ku ew jî Kurdên li Bakurê Kurdistanê jî bi Tirkiyê re wisa bikin ku pêşî li li destkeftiyekî li Rojavayê Kurdistanê were girtin. Dixwestin wî derxin pêş, dixwest heta niha jî hê jî wî dikin. Lê lê anha îro îro em dibînin ku li gor daxwazê wan Rojavayê Kurdistanê û ya jî Sûriyê dê dê nebe bi wê awayî nebe dewlet. Ku ku li gor dewleta Tirkiyê pêk neyê ew dewleta Sûriyê. Her wiha dê li gor şertê xwe, li gor ewkê xwe, li gor netewe û xelqên ku di nav de ye dê dê wisa bigivire û wisa pêk were dewleta Sûriye û her wiha Rojavayê Kurdistanê jî ku wek birêz Ebdurehman dibêje ku em ê biçin bêjin dê dê em federalîzmê dixwazin, di nav federalîzmê de em dikarin bi hev re bijîn, eger qebûl kirin kirin nekirin ew çax dê pêngavên din werin avêtin. Tirsa Tirkiye ew bû ew e ku ku tirsa Tirkiye ava bû 21 sal ku ku mesela li Başûrê Kurdistanê ji wî re bûye dert Dixwest nedixwest ku Sûriye jî ya ji Rojavayê Kurdistanê jî bigihîje wî hemley wî wî pêngavî ji bo yî û û û wisa ew dikir tezahur dikir ku ev prîsk ya jî ev ewk li li Bakurê Kurdistanê jî geş bibe û rabin Bakurê Kurdistanê jî bi awakî zindîtir doza mafê xwe bikin dixwest bûye ew kî pêşiya wî bigire lê îro dît ku wisa nîne nikare bûyî serî derkeve şêwirmendên serokê şêwirmendên Komara Cumhuriyetê Mehmet Uçum di mesela zimanê Kurdî de jî dibêje zimanekî Tirkiyê zimanê Tirkî ye, ê ku Tirkiyê tîne ba hev zimanê Tirkî ye. Werhasil di di dewleta Komara Tirkiyê de tu zimanekî din nayê qebûlkirin. Yanî tehemila Tirkiyê ku her çend bi televîzyon û dibist li zankoya beşên Kurdî jî hatine vekirin, dîsa jî dibêje em qebûl nakin. Yanî dewleta Tirkiyê hazir nîne ku ku mafekî li Bakurê Kurdistan her wiha li hemî derên dinyayê ku ji bo Kurda hebe lê carna bêçar dibe mecbûr dibe qebûl dike. Îro jî wisa ne lê divê divê Kurd li Bakurê Kurdistanê wek cenabê Mehmet Selîm Uzun jî behs kir divê amade bin ji bo her tiştekî û û daxwazê xwe konkret li her derî. Daynin pêşiya her kesî ku bêjin em Kurd li Bakurê Kurdistanê viya dixwazin, ji dervayê vî tu xwastinekî, daxwazekî ê Kurdan nîne wisa tevbigerin û em hêvî dikin ev pêngava ku cenabê Mehmet Selîm Uzun behs kir wek PWK û PSK û Hak-Par ku niha di di ewkekî dane, haziriyekî dane ku di amadekariyekî dane ku xeta millî bikaribin bînin ba hev li bi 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 serok eşîra re bi bi rispiya re bi bêjin nivîskara re bi bi hemî awayê rewşenbîra re bikaribin bi hev re konseptekî çêbikin ku daxwazên kurdî li Bakurê Kurdistanê pêşkêşê hemî Kurdistaniya bikin û her wiha pêşkêşê dinyayê jî bikin ku bêjin em viya dixwazin û em wane xeyn ji wî tu daxwazekî me û daxwazekî din jî nayê qebûlkirin. Birêz Ebdurehman Apo gelekî spas. Ez zanim hinekî pirs hene lê ez dibêjim di nav bersivê xwe de di nav axaftinê xwe de te bersiva wan daye. Eger eger dixwazî bira hevalê me bînin ekran du pirs hene. Ez zanim te bersiv daye lê dibe mimkûn e ku ewana ew hevalên ku pirs kirine di wî wextî de ya tê negihîştine ya ji li wê nînin nebûne ev in. Yekê jê dê pirsa min ji kek Evdirehman gelo cenabê te bawer dike ku hûn bi PYD'ê re li ser bernameyeke netewî bi hev re li Şamê tev bigerin? Belê. Tev PYD bibûre Kek Mêrze. Ew dibêje PYD. Belê belê ew rêkeftina me ez te re dibêjim bibûre û ez ji temaşevanên hêja re jî dibêjim rêkeftina me li gel PYNK e. Beşê siyasî me ava kirî û xelas bûye. Mayê beşê rêveber û beşê leşkerî. Her du hew jî çûn. Hew jî çûn û çareser bûn. Çimkî bi rejîma Beşar Esed re tiştî opozisyon û tiştê berê nema. Sûriya ku nû ye arta ger li gel Sûriya ku nû em ê ava bikin. Li axaftinê xwe jî bikin. Belê. Û pirsekî din jî hebû birêz Nezîr pirs kiribû. Belê. Silav ji bîner û mêvanan re xuya ye pêwistî bi hevkariya NKS û PYD ya jî PNK heye. Gelo zemîna NKS û PNK an PYD bi hev re hevkariyê bike heye? Eynî pirs e, eynî heman pirs e ji bo hevkariyê tu pêngav hatiye avêtin belê ji ser ava bû saetekê em behsa wan pêngava dikin. Ji bo diyalog û hevkariyê tu pêşniyar an daxwazî ji hev bi awakî şêber yanê awakî ku ku erênî hatiye kirin. Belê belê inşallah. Em bi umide bin inşallah em li bendê bin. Va serî salê hat piştî serî salê em ê li bendê tiştên nûçenî pir baş bin. Serkeftin ji doza Kurdê re belê. Belê belê yek pirsekî min maye. Belê. 22 54 Tu zanî li ser sê xalê wî hebûn, yekê jê jî hikûmeta Beşer Esed bû ku ew jî tê de ku li hev bikin bi hev re qanûnekî destûrekî nû çêbikin. Anha ew ji ortê rabû tu ewkekî pêşniyarekî ji bo destûrê heye yan na? Belê ew di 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 54 ew ê tadîl bê. Hinkê jê re hinkê da. Sê alî bûn alîkî nema. Belê belê. Gelek pirsgirêk û gelek kêşe hebûn çareser bûn. Vêca nema a yekser berê emir Swêsra rûniştana. Danûstandin li derê bû, heyet tefawd li derê bû. Vêca ev kêşena gî nema gî li erdê ketin. Arta ma ev dîtinê me û gel Colanê gel hikûmetê vayê niha li ser li Şamê em ê gel axaftina bikin li ser masê. Yekser em ê axaftina bikin. Û ez dibêjim jî vir û du serî salê heta hêva dudiya înşeallah em li bendê bin bi yek helwest, bi yek şande, bi yek nirên, bi yek programê siyasî çi beşê niştimanî çi beşê netewî em ê herin li ser masê rûnin. Em omide bin înşeallah û em hêviya bixwazin ji ji miletê xwe re ji gelê xwe re çi li Kurdistana Sûriyê bî çi li Kurdistanê Bakur dibî. Belê hevalê me Qasim ya ji bînerê me Qasim Ergün pirsek wî jî heye dibê pirsa min ji kek Evdirehman re gelo mixalefeta Sûrî ku ENKS jî di nav de cî digirt ya jî cî hê jî cî digire. Ji daxwazên federaliyê re çi dibêjin? Ez dibêjim ew muxalefet nemayê dî te cenabê te behs kir lê dîsa jî eger dixwazî bersiva birêz Qasim Ergün bide. Yanî dibêje ew muxalefet ya jî ew opozisyon ji bo daxwaza ENKSê ku dibêje federalîzm dibêje çi? Ew opozisyon carekî nema çi dezgehên wê hebê çareser bî me berê vê jî got wek wek bersî çareser bin ew hel bûn nemane yani tedî arta ew encumena niştimanî kurdî gel gel hêzê kurdî gel daxwazê kurdî gel partiyê kurdî gel civaka kurdî a sivîl gel kesê rewşenbîrê ser bixwe akadîmî hene ew kes de kê beşdar bin û beşdar dibin qinaetê min baweriya min ê beşdar bi li ser masê li Qamişlo û bi yek şande ê herin Şamê. Ew nema opozisyon nema. Ew wê wereqê we wê kaxezê mabînê me opozisyonê ew jî nema. Arta çima em em li halê Kurdî bipirsin û çawa halê Kurdî çareser bê li gor federaliyetê û em ê herin vê daxwazê li Şamê bikin li ser masê. Belê gelekî spas ez bawer dikim pirsên me jî neman û eger hebe gotina xwe yê dawiyê jî kerem ke bêje ku em êdî bernama me wextê me jî temam e em bernama xwe em ê biqedînin. Gotinê Belê ez ji miletê xwe re dibêjim ji gelê xwe re dibêjim li ku derê bi çar parça Kurdistanê dibe serkeftinê beşekî Kurdistanê serkeftinê Kurda ye. Te Em vê bi vê vê zanibin çimkî kurdayetî me bava girê didê, zimanê kurdî me bava girê didê. Em kurdayetê xwe bişopînin û em li gel li gel hêzê xwe û gelê xwe bin. Nêziktir nêziktir va rewşa Kurdistana Sûrî ji êwarê çareser bibê. Wek çawa Kurdistana Iraqê jî çêbû, Kurdistana Sûrî jî çêbê, dûra jî Kurdistana Bakur jî çêbibê, a Rojhilat jî çêbibê. Ez dibim di zemînê 2024 wek kesê siyasetmedar nav dewletî ji me re gotine min bi çavdêr kirine wek tişkî kesatiye ji 2024 heta 2034 rewşa Sûriyê min re gotin min got jî gelek li televîzyona heta 2025 yek destpêkê me yekê rewşa Sûriyê diqulibê û rastî jî we bû rastî ez niha vê jî dibêjim em vê jî dibêjim Hinek pirs jê zinyarî ne, agahî ne te dî. 2024 heta 2034 em li benda Kurdistana gaman xweş û Xwedê temenê me dirêj kir, em ê bibînin Kurdistanek ser bi xwe mazin gewre çêdibe. Heta 2034. Belê gelek spas mala te ava ji van ji bo van gotinê xweş. Birêz Selîm Uzun cenabê te gotinê xwe yê dawiyê kerem ke. Anha bala miletê Kurd ji çar parçeyên Kurdistanê û li cîhanê li ser bakurê rojavayê başûr e, rojavayî dilê wan bi Qamişlo re yî, bi Efrîn re yî, bi Kobanê re yî û seranserê wê parçeyê welatê me yê xelkê me re ye. Bila baş zanibin ku hêzên Kurdistana Rojava Başûr ku eger ev dest bidin hev, tevî hemû gilî û gazinên xwe, rexneyên xwe, eger ev destê xwe bidin hev, miletê Kurd ê bi her awayî piştgiriya wan bike û alîkarî bike, destek bide wan. Dem tê tarîxa mileta da rêxistinekî, partiyekî heta dewlet dikarin programên xwe da hinek tişta ew bikin yanî ji bo demekî paşta bavêjin, hinek tawîza bidin hev û du. Miletbûyîn ev e. Tu wek milet hereket bikî ev e îro tiştê ku li ser berpirsiyartiya MSK'ê ev e ku eger PYNK gavek avêt ew jî du gava bêjin. Eger MSK gavek avêt PYNK du gava bavêje. Ew daxwaza miletê me yê ne Mehmed Selîm Uzun e ne ê Mîrza Aqar e ne jî Abdurrahman Apoyî. Ew daxwaza miletê Kurd e çar parçeyên Kurdistanê û cîhanê. Loma em bang dikin hemû Kurda hem alîkî da zor bidin her du aliya hem jî ew parça me Kurdistanê em minnetdar in. Bilhassa Kurdê Bakur Başûr em wê dirê xwedî derketine tenê nehêlin. Dinya lehê me dayî, dinya bi me rayî, em li bexweranin, em ji îro şûnda eger dixwazin milet in, em bi xwe bi xwe li hev bikin wek milet hereket bikin û spas dikin. Belê. Spasê cenabê we herdiya jî dikim û spasê gotinên we xweş jî dikim. Mala we ava hûn her hebin. Belê temaşevanên me hêja îşev jî bernama me ev qasa bû. Em hêvî dikin û me gudarî kir û me bihîst ku li Rojavayê Kurdistanê hêzên me yê Kurdistanî pêngavekî be, du pêngav be nêzîkî hev bûne û soz dane ku piştî serê salê bi hev re bi yek deng bi daxwaza federalîzmê biçine Şamê û bi Rêveberiya ku anha li Şamê heye ew ê bi hev re rûnên û vî daxwazên bi giştî ku daxwazên me yê Kurdan e ê seranserê Kurdistanê daxwaza wan e ev ê bi vî awayî biçine wê derê em bi vî nûçeyê bi vî xeberî bi vî gotinî bi vî agahdarî gelekî serfiraz in û gelek kêfxweş in. Mala wan ava û mala we ava bi pirsê we û şîrovê we em we bernama me dewlemendtir kir. Heta bernameyekî din hûn bibînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we. Spas, saet xweş. Spas.